Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! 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 Heqîqeten dixwazim vê bipirsim. Yanî ev civata misliman ku son dixwe bi Xwedê û pêxembera son dixwe bi Quranê son dixwe ê ku tu son bixwî tiştekî wisa dinivisîne di Qurana pîroz de di îslamiyeta rasteqîn de serê însana were jêkirin, însan werin şehîdkirin û paşê cenazeyê wan were bavêjin xwarê. Viya adetê muşrika bû. Wan navê ku dizanin wextê Hezretê Hemze şehîd bû. Ewî çaxê muşrika wan xûnmija, Hind, Ebû Sufyan wan ji bo ku dilê wan rehet nebû çûn kezebê derxistin. Ev ya adetê muşrika ye. Ema îro li ser navê Îslamê adetê muşrika tê kirinê. Win hawê ku dizanin pêxember tewsiya wî di herbê de li Uhudê temîn dike. Dibêje ku jin, extiyar, kal yanî û zarok û yê ku bê sîleh bin. Yanî sivîl bin bi tabîra îroyîn qarişê wan nebin. Di herbekî de Xalid bin Welîd hinkî îşê nelê dike. Xelîfê wî zemanî jê re dibê ez berî me ji vî tiştê ku Xalid kir. Ez jê berî me, ya Rebî min jê mesûl negire. Yanî ku em dibêjin ya hiqûqê herbê, hiqûqê neyartiyê jî heye. Wextê meriv û yekî neyarê hev be jî hiqûqekî neyartiyê jî heye. Ew rêzgirtina ji bo însan Ku di nava ola te de tine be qîmeta wî olê ma. Îslam dibêje en, Quran dibêje en hebûna li ser riyê erdê ya birûmet însan e. Me însan di en qîwama, qivama en baş de çêkir. Lê belê ku rûmeta xwe zan be nizan be ne cî me yî kire esfelesafilîn. Esfelesafilîn kî ne? Wanê ku we got seriya di jê dikin. Ji ber wî ji viya yanî ji xwe re kirine ewekî, bertegekî, qalqanekî, mertalekî û li ser navê wî vî êrîşê dikin dixwazin meşrû bikin. Halbikî bi xwe re dîn û dîndara jî pîs dikin. Ji bo wî gere ji dîndara pir bertek ji vana re bê danê, bertekê sert. Win ne oldar, win qatil in, cîhad nineviya cînayet e. Cîhad hiqûqê wî heye, rê û rêbazê wî heye. Xwedê di Quranê de dibê welew ê qarşî we li dijî we bin qasê ku êrîşê we kirin hûn êrîşê wan bikin. Yanî def'e bikin wî êrîşê û sekinî hûn jî bisekinin. Di mirovahiyê de sawaş ku em dibêjin şer armanca wî ew e ku meriv mirovahiyê li piya bigire ya mirovahiyê biqedîne. Yekê ku li dijî mirovahiyê dijî meriv kir êrîşê meriv kir merivê êrîşa wî bide sekinî sekinî sekinî. Êsîr ket. Hiqûqê wî yê sîrê tune. Ji bo wî vaya ne li ser navê Îslamê bira kes nenirxîne. Vana ne Misliman. Peyman hene, peymanên gerdûnî hene, navneteweyî hene û sûcê şer hat kirin. Ev ya eşkere ye tu mirovek bi ruh tu rabî bavê jî sûcê şer e. Tu malê xelkê wêran bikî, talan bikî sûcê şer e. Li gorî te li Helebê, li Rojava sûcê şer nayê kirin? Her roj tê kirin. Yanî li Sûriyê ji van çeteya cirkîk roja dest pê kiriye ne li dijî Kurda tenê, li hember wan kî hebe? Yanî van însan ne em bêjin na yanî ku şeklen însan in, van beşer a, van ev ê ku dinigin, di dest û di çavê wan hene karin xeber bidin lê mêjî qirêj ji roja ewilê hetanê anha viya dikin. Û dinya jî goderî dike. Yanî dinya bala wî dikişîne ev ya wela sûcê şer e lê gehf navêje. Ji ber çi? Ji ber ku eslinde dinya tev qirêj bûye. Yê ku bindest in û mezlûm in û tekoşînê didin bide alîkî ev ê dina tev qirêj bûne. Her yekî ji qirêjiya xwe re çavê xwe digire. Ji bo wî paqijîkî mezin heye. Niha îro mirovahî li binê erdê ketiye li Rojhilata Navîn. Mirovahî li bin erdê ket êdî çû zemînê, çû bodromê dibê gere rabe ser nika. Mirovahî rabe ser nika. Însaniyet rabe ser nika wê ê ku di mirovahiyê de muşterek in bi hev û dû re tekoşîn bidin. Yanî qîm nake ku kurd tenê bi hev û dû re tekoşîn bidin. E, kurd bira bibin yek, temam ser çava, lê belê welleh qîm nake. Gere mirovahî bibe yek. Yekîtiya Kurdan girîng e. Hûn jî partiyeke siyaset siyasî ne û hûn bi salan e ji bo xizmeta kongreyeke netewî an jî yekîtiya Kurdan çêbibe ku li ber êrişên wisa xwe bigire, li ser piya bigire. Yekîtiya Kurdan di vê pêvajoya hanê de çiqas girîng e, bi qasî çi ferz e? Yanî bawerkî belkî min bi ji we re jî car carna ku me ewa hevdîtin kiribin roportaj filan min dewam lê got min got her hêrîşekî ku li Kurda tê kirin van hêrîşê hovane eger ku tê de tek siûdekî ji Kurda re hebe ew siûd jî ew e erê bedelekî pir giran e ew siûd jî ew e mêjiyê me dike yek nêzîgatiyê me bi hev û dû re çêdike em li hev û dû xwedî derdikevin. Di pêwîst e ku di zemanekî anha de Kurd temamî cudahiyê xwe deynin alîkî. Di kurdîtî de werin ba hev û du. Di kurdîtî de. Yanî di dinyayê de ti netewekî tune ku em bêjin temamê wî bi dînekî bawer bin. Temamê wî bi xwedakî bawer bin. Temamekî wî bi ramanekî li ser wî werin ba hev û du. Tu netewekî tu netewekî tune li Dora tenê tek serokekî jî werin ba hev û dû tune. Mustafa Kemal ew qasa ji tirka re girîng e li dijî wî hene. Em bêjin di di yanî temamî netewa de dibe çend heb evê ku bi rûmet bin hebin. Ema eyn serokatiya mezin armanca Hebûna wî netewê, nasnama wî, serketina wî, azadiya wî ye. Ê temamî wî jî piştê ku em ji bo wî re dixebitin, wextê armanc yek be û meriv ne li êlekî be, ewî çaxê nayê gotinê dê mega di armancê de pirsgirêk heye. Ku wextê armanc yek be û meriv pê re semîmî be, merivê bi hev re be. Ji bo wî ji Kurda re semîmiyet lazim e. Îro ne roja ku te filan tiştî şaş kir, te bê van tiştê. Di dinyê de tu kes tine, tu hereketekî, tu tu ewekî tine ku Temamî kirinê wî rast bin. Û tu kes ne ku me tev memnûn bike. Temamî tiştê te rast bin jî keko, dibe ku li hesabê min jî neyê. Ez cuda difikirim. Ji bo wî em hevûdû bi kêmasiyê xwe, bi kêmaniyê xwe gere qebûl bikin, tek tiştekê em qebûl nakin, îxaneta bi xwe re. Îxaneta bi xwe re kî kir ew li dijî me ye. Wekî din a qindik pir bi me re minasebet gere çêbe. Li Rojhilata Navîn konjektûr guherîn, bi rastî serê çend sale guherîn. Li Rojhilatê Kurdistanê Îranê dîktatorîzm li ber çûnê ye. Yanî di dehfekî bidê diçe. Dibe ku êdî li Rojhilata Navîn de, Rojhilata Naverast de Kurd û nasnama Kurdan û hebûna Kurdan tune were hesibandin. Yanî tune na ne ne mimkun e tune were hesibandinê. Misala we par ji fam nekir eslinda yanî tiştê ku we got êdî dibe ku nasname Kurda eslinda daha jî derkeve holê jî yanî van dîktator rejima wextê ji holê rabin em bêjin daha em bêjin mêjîkî demokrat mêjiyê hevpar çê bibin ewî çaxê nasnameyê cudayê ku îro di binê van sîstemê antî demokratîk evê despot da nasnameyê wan înkar dihatin kirinê ewê nasnameyê wan bên qebûl kirinê jî. Îja ev geşedanê paşî 30 sal e ji herba yekema Kurfezê bigirî heta niha 35 sal derbas bû. 35 sal e li nava em bêjin Rojhilata Navîn de tekoşînekî heye. Ew tekoşîn eslinda sebebê wî derketina wî ji riyê van desthilatdarê dîktator bûn. Ji riyê wan derket. Ê piştê ku ji riyê wan derketiye êdî bi wan ne mimkin e bimeşe. Gere bigewire. Yanî meriv ji halekî wextê şîkayet kir û meriv ji bo wî halê ji ortê rake bedela da, tekoşîn da û carkî din zî derkeve sere here nuqta ku jê dest pê kir. Vê îşê eqil e. Ti eqilkî vîya qebûl dike? Yanî armanca me ev e em ji va birêkevirin herin Amedê, em diçin nîvê rê li ba dikevin dîsa tênê li va dera, em dibin em ê tu ji xwe diçûyî. Tu çima vegeriyayî? Yaxud tu neçûnayî, mada ku tu li va disekinî tu neçûnayî. Ji bo wî li Rojhilata Navîn de gewrandin, li dinyayê tev gewrandin mimkun e ku wê çêbibe, lê belê hinkî zeman wê bigire. Zor spas. Spas xweş.